Piştî demekê ji rawestandinê bi sedema belavbûna koronayê, Ofîsa Ragihandina Navendî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê yekem civîna xwe ya normal encam da. Bi amadebûna herdu berpirsên Ofîsa Ragihandinê a ENKS'ê Hesen Remzî û Siûd El Ehmed, Ofîsa Ragihandina Navendî ya ENKS'ê roja pênşema borî yekem civîna xwe a normal piştî demekê ji rawestandinan, civîna bi sedema belavbûna koronayê li Ofîsa Tevgera Çaksaziyê a Kurdî li bajarê Qamişlo encam da. Rola ragihandinê û rêgiriyên li pêş karê ragihandina ENKS'ê û çawaniya pêşxistina kar hatin gengeşekirin. Di civînê de hemî Medyakarên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji peyamnêr û nivîsaran li Qamişlo û deverên din yên karîn amade bibin beşdar bûn. Her wiha Remzî li ser giringiya ragihandinê û rola wê di vê qonaxa hestiyar de li deverê û giringiya veguhestin û diyarkirina rastiyan di riya belavkirina nûçeyên zelal û piştrastkirî de axivî, bal kişand ser pêwîstiya karê hevbeş bi wefadarî di çarçoveya Ofîsa Ragihandinê de ji bo pêşxistina kar bi awayekî xizmeta doza kurdî bike. Her wiha medyakarên Ofîsa Ragihandina ENKS'ê jî behsa astengî û rêgiriyên li pêş karê xwe û çawaniya pêşketina kar kir.